Temaşevanên hêja min bala xwe dayê bi diqet. Her cara ku berpirsekî bilind yê Sûriyê bi taybetî serbazî, eskerî, çûye Tirkiyeyê di heman demê de Îsraîlê cihekî gelekî girîng yên Sûriyê bombebaran kiriye û ji nav biriye. Bi taybetî ew cihên ku ji aliyê Tirkiyê ve stratejîk in yan jî Tirkiye ew cihên serbazî ava kirine. Îsraîl bi tu awahî rê nade ku destê Tirkiyê di nava artêşa Sûriyê de hebe. Bi taybetî artêş. Doh meselen berpirsê hêzên ezmanî yên Sûriyê çûbû Tirkiyeyê û li gel serok erkanê wî welatî civiyabû. Di heman demê de Îsraîlê ji got wan depo û kel û pelên serbazî li Sûriyê bombebaran kirine, ew jî ji aliyê Tirkiyê ve hatibûne çêkirin û ji bo Humsê hatibûne şandin. Doh balafirên Îsraîlê êrişên ezmanî li ser bingehên serbazî li gundewarê Hums û Laziqiyê ew êriş pêk anîbûn. Jêdereke emnî ya Îsraîlê dibêje, eger Şera bi danûstandinan fêm neke, ew ê bi hêzê bi wî bidin fêmkirin. Her wiha eşkere kir ku di derbarê rêkeftinên emnî de li gel Sûriyê ew di nava pêwendiyê de ne û dema pêwîst bike got, ew ê bi hêzê li Sûriyê tev bigerin.